Çeteyên ku li Efrînê naka dagirker wek Emşet û Hemzet û ê din vanê Sultan Murad çeteyên bi rastî dijî mirovayî ne û piranî vê qaydet ku di nav wan de mewcûd giştik DAIŞî ne. Her kesek dizanê qiyadet pir vê fesaîna DAIŞî ne. Bi rastî îxtîsabetê ku erdê Efrîn dikin, darî zorê însana tên xetifkirin, fîdye tê destînin, her karê didî însanetiyê dikin. Hîro hikûmeta Amerîkî jî qerar derheqê vana de standî. Di sêrê de em hikûmeta Amerîkî ê ku xezînê ku derxistî didî hinek vê fesilna. Bi rastî em spas dikin hikûmetî Amerîka ku vê tişta kir û em bi hêvî ne ev çeteyên li wir mewcûd bi giştî di tehqîqek rast re werin derbaskirin. Ji ber ku heta hikûmetê Amerîka dizanê ev DAIŞî piranî vê qiyadenê gi DAIŞ in. Çi Hemze dibe, çi Emşe dibe, çi jî Sultan Murad dibe û Ketîbe Şerqiyê dibe. Bi giştî evna piraniyê vana DAIŞ in. Qaydet berê emîrê DAIŞ bîn li Reqa û Dêrzûrê û Tebqa û Minbicê. Em piranî Efrînî 70% em Efrînî ji erdê me bi darî zorê hatine derxistin. Di bin ew ê vê çetena de. Efrîniyê ku li wir jî mane her kesek dizanê tê xetifkirin, tê qetilkirin di zîndanê vê çetena de mesîrê wana mechûl e. Hîn kes nizanê bi seda Efrînî li ku ne. Hev tiştê ku DAIŞ berê li Reqa dikir niha li Efrînê bi şekilkî heqîqî pêk tînê. Lê em rayê li am vê tiştî giraniyê nadî em bi hêvî ne giraniyê zêde bidî. Em wek Efrînî baxê xwe ve girêdayî ne, bi hêvî ne em Efrînî hîro berî sibe vegerin. Vê çetena bi destê Tirka çawa ketine Efrînê dîsa bên derxistin.